Newroza 2024 em giştî gelê xwe pîroz dikin yanî niha de wekî ser navê YPJ em dibêjin. Yanî Newroz ji bo gelê Kurd wateyeke dîrokî ye. Mesela hevalê me yê hefs û zîndana de dema ji bo Newrozê kirpît şewitandin. Mesela agirê Newrozê li zîndana de jî pir xurt bû. Yanî mirov dikare ji bo Newrozê wisa bêje. Mesela hevalê me yê zîndana bigire. Pir heval wisa hebûn kî roja Newrozê mesela em bêjin xurt kirin yanî. Mesela nav gel de bigire dema mesela ji bo serokatî milet gerçekten mesela gerek e Ev sal bîte fînala serkeftina serokatê yanî serokatê em navbera çar dîwara de derbixînin. Yanî dem dema azadiya serokatî ye. Gerek e ev Newroz milet gerçekten xurt bike yanî her derî rabin ser linga. Yanî ev Newroz bibe azadiya serokatê. Wekî navê YPJ ez bêjim Newroz ji bo me pir girîng e. Mesela Newrozê de Wek ser navê YPG, YPJ dibêjim. Mesele gerek e em wekî YPJ, wekî jin, hêzeke jin, em Newroza 2024 an serkeft anko derketina serokatî bibe yanî.